Şajnê me li rojhilata navîn min gelek ba û ba gerdî lê we ez neşkestim. Min gelek ba û ba gerdî lê we ez neşkestim. Min gelek ba û ba gerdî lê we ez neşkestim. Di ciyê avê de min xwîn vexwar, pelê min weşiya lê we ez hişk nebûm. Pelê min weşiya lê we ez hişk nebûm. Pelê min weşiya lê we ez hişk nebûm. Ez bûm top ketim erdê, şîn bûm wek kulîlka darê. Li Herekol ji Ziras Botanê, Munzur deşta Heranê. Li Herekol Cûdî û Sîpanê, Munzur deşta Heranê. Li Herekol Cûdî û Sîpanê, Munzur deşta Heranê. Li Herekol Cûdî û Sîpanê, Munzur deşta Heranê. Wey gelek spas. Belê mêvanên hêja ji bernama Rengên Hunerê dem baş. Ez hêvîdar im ku vê bernameke xweş em ê bi hev re derbas bikin. Îro mêvanekî min î gelek dengxweş û ji herêma herî dûr herêma Serhedê Rêncber Agirî û hevalê Veysel. Em dibêjin hûn gelekî bi xêr hatin ser sera ser çava hatin bernama Rengên Hunerê. Sax bin, spas dikim. Em jî spas dikin ji bo li vê bernameyê te li gazî me kir em li tevlê bûn. Em jî spasî xwe sêrda li te dixwazin. Em jî kêfxweş in ku em îro li vir in. Belê hevalê Rêncber, ev çend sal e tu vê muzîkê dikê û wek ez bêjim hunermendekî ji herêma Serhedê, bi taybetî jî herêma Serhedê gelo ew yanî di aliyê herêmê de pir sar e. Lê ez bêjim di aliyê deng û qirik û awazên de pir bi serketî ne. Gelo bandora ez bêjim wê berfê ye, cemedê ye, sarbûnê ye an jê jî ez bêjim sedema wê çi ye gelo were wilo dengê piraniyê hunermendên ez bêjim ji Serhedê dengê wan pir xweş e. Sêrda ez xwe bidim naskirin. Navê min Rênçber ez xelkê Agirê me li navçayê li Patnosê. Panosê. Ele em bi kurdî dibên panos. Belê. Carna jî em dibên patnos em li panosê me. Belê. Dema ku ez piçûk bûm em bêjim li wek malbatekê em bêjin malbateke ez têya bûm lê bi muzîkê re piçekî girêdanê wan hebûn yanî em bêjin dayika min carna stran digotin. Heval min ji ber piranî herêma Serhedê ez bêjim di aliyê dengbêjiyê de pir bi pêş ket. Lê yanî bandora vê mesela ez bêjim balama yanî tembûr ji ku dê bi te re çêbû hinek qala wê jî Bi rastî jî tu zanî li boyê rewşê em bêjin li jiyanê ku meriv bijî carna li jiyana gund li têrê nake li bandorê meriv koçberê derve dibe. Ez jî li panzdeh salê xwe de ez derketim derve, ez çûm li Stenbolê. Li wira em şixulîn weka 13 sal ez wira bûm. 2000 niha de ez çûm li Stenbolê navenda çanda Mezopotamya. Li hevalê wira min nas kirin. Girêdana min a muzîkê em bêjin Ji Neçemê dest pê kir. Li Neçemê dest pê kir. Piçûktiya min ez Piçekî nav dawetê gund de bê deng bû, bê muzîk bû. Ev amûr hê neketibû nava jiyana me yê gund. Me bi devkî digot, me li hevdu digot, me li hevdu vedigerand. Ê dema ke ez çûm Stenbolê li hevala re me xwe da nasîn, em ber hev disekinîn, ê min li li tembûrê dest pê kir. Ez nêzê 2000 niha de 2015 de heta wê navberê de ez şeş sala li Neçemê mam. Ez paşê derbasê li Amedê bûm, 2015 de derbasê Amedê bûm. Wê rojê şûnde ez li Amedê dijîm. Sedema min a ku li ez hatim Amedê, akademiya me vira dest pê kir. Dema ku li destê me de bû Aram Tîkran Konservatuarê. Li destê me de bû, min li wir hat, min got ez dikem nava karê muzîkê, karê ez bikim, bi şekil li hêla em bêje li gere zanîna muzîkê ez li karê muzîkê bikim, hewceye ku ez zanîna muzîkê jî bizanbim, li alfabeya wê bizanbim, li ser çand û hunera xwe bi şekil bikaribim kûrayî bijîm. Ez hatim li tevlî akademiyê bûm. Paşê rewşekî hatin guhartinê. Bi şekil em bêjin li hêrê dijmin de êrîş hatin li ser me. Me demeka kurt me navber day. Me paşê cihê xwe nû ava kir. Li akademiya me dîsa niha li heye li Ma Muzîkê. Sala pênc şeş meh e me yekemîn li Kurdistanê de mezûniyetek çêbû. Ez jî nava wê komekî wan hevala de bûm. Em mezûn bûn jiyana min niha li wisa der dest pê dike. Ez niha li Navenda Çanda Dicle Firatê me. Li wira beşa muzîkê de him mamostetiyê dikim li ser hêlê muzîkê him jî xebatên me nû jî dest pê dikin li çalakiyê Dicle Firatê de ne. Ê baş e, bi rastî yanî ez bêjim çîroka te ya ji Panosê derketin û metrepolên ez bêjim wek bajarê mezin Stenbolê û careke dî vegereya vegere te ya welat em wê hewldana te jî û wê ewka te jî em pîroz dibînin. Baş e heval Rêncber yanî me got ya yanî ev dengê hevalên Serhedê Çima ew qewil û xweş e? Yanî sedemek bilo lêkolînik te kiriye gelo? Wele sedemek ew ye ke ez zanim yanî li çavkaniyê me li Kurdistanê çavkaniyê du herema hene li li hêla muzîkê ve li hêla dengbêjiyê. Yek Botan e yek jî Serhed e. Belê. Avazê me piçekî cuda ne. Em bêjin li hêla Botan avazê ku distrên Çekî çiyayî ye, dengê wan tîz in. Li ya me deşt e, dengê me berfireh e. Ema li Botan jî dengê pir baş hene, li balkêş in. Ya me jî çavkaniya me yanî em bêjin tişteke qasî em zanin li Evdalê Zeynikê li dîrokayê em bêjin 500 sal berê yanî em bêjin dengbêjiya çavkaniya Serhedê pir baş e. Kesê him karibiye him li wêja devkî li pêş bixin li hêla dengbêjê. Dengbêjiya me li wir dest pê dike yanî em bêjin li aslê em dikarin bêjin wêja me bi nivîskî tune bû li bi deng bi deng bû bi stranê xwe bi avazê xwe dengbêjî dikaribûn peyamek bişandanin welatekî yekî pê bihisiya li bûyerê wê coğrafyayeke serhedê em bêjin veya li yê botan li hev re gihandinek bû. Ji bo wê heta roja îro li Hêla herêma Serhedê li dengbêjî de çavkaniyeke kûr e. Kesê ku li ser dengbêjî bixebite dikare were gelekî bije çavkaniya, dikare bi gelekî mamosteyê pir baş bibîne. Ya min jî destpêka min li bi dengbêjî bû. Min hez kir dengbêjî ew bikim lê ez paşê ketim hewldaneka din ê min got ez bikaribim Îro ku civata ku em têya dizîn li bandora sîstemê ku li ser me dike, dizanî li çend em televîzyon li me vekirin, li hêla sîstemê ku çawa bikeve nava Kurda bikaribe li çand û hunera wî piçekî tine bike, li pîşî derî li Biherîne, tine bike. Derî li her kesî, derî li her kesî vekir ku her kes bikaribe mîkrofonekî bide destê xwe derkeve hemberê televîzyonekî li Wê wêjeya berê ki stranbûnê de na wêjeya ku nava stranê de nirxê ki bi stranê piçekî bide endakirin. Ciwanê me yê îro jî ke em li rewşa îro de ke em dinihêrin piçekî hatine li wê sîstemê ve hatine girêdanê. Li bi Piçekî dibêjim. Yanî ez dibêjim piçekî yanî zehf e yanî zehf e ez piçekî dibêjim belkî yê pir baş ê ke nav jî tê hene. Min got ez bikaribim wan ciwana ku çiqa bikaribim li hewldana xwe ez ê her her tim ez ê ber xwe bidim. Li xwe vegerek çêbibê, bandorekî meriv li ser wan jî bike û îmkan û derfetên ku heyî meriv wana teşwîk bike ku werin. Bi wê çanda xwe ya qedîm ve û li xwe vegerek bi ruhî û bi fizîkî û girêdanek bi neteweyî nêzî vê çandê bibe. Min jî hez kir niha bi bala ku civana bikişîne, ji bi karê ku civan piçekê hezkirinê tevlî bibin. Girêdana min min got ez niha bi civana dest pê bikim. Çiqa bikaribim bi çandê re bidim girêdanê, çiqa bikaribim hêla xwenaskirinê de. Hewldana min niha ew bû. Ê baş e heval Rêncber, ka êdî em ji lo wî dengê te yê xweş em straneke dijî em guhdar bikin. Em ê hen tê me bibê herêma Serhedê an tê me bibê herêma Botan? Wele li straneke ez bêjim ji bo hemû herêmê me derbastî ye, li bo çar parçe jî derbastî ye. Ez ê îro li ser nirxên Şoreşê me îro ku hevalên me ez ê li ser nirxê wan strana bibêjim. Çend em stranê me din jî hene bi civakî nîş tevê. Kerem ke. Gula min Cizra Botan e, kulîlka nav Kurdistan e. Gula min gula Mêrdînê, serhildana Nûsebînê. Gula min Cizra Botan e, kulîlka nav Kurdistan e. Gula min gula Mêrdînê, serhildana Nûsebînê. Gundîno werin dîlanê bi govend û serhildanê. Rojhilat ye li Kurdistanê şewqa xwe daye cîhanê. Gundîno werin dîlanê bi govend û serhildanê. Rojhilat ye li Kurdistanê şewqa xwe daye cîhanê. Hêviya karkerê Kurdistan wê xilas kem ji goranê. Keç û xor tev dayikane berê xwe dan ser hildanê. Hêviya karkerê Kurdistan wê xilas kem ji goranê. Keç û xor tev dayikane berê xwe dan ser hildanê. Gundîno werin dîlanê bi govend û serhildanê. Rojhilat ye Kurdistanê şewqa xwe daye cîhanê. Gundîno werin dîlanê bi govend û serhildanê. Rojhilat ye Kurdistanê şewqa xwe daye cîhanê. Amed Qerzax Kerboranê îro wan serî hildane. Îro wan serî hildane sibê temam Kurdistane. Amed Qerzax Kerboranê îro wan serî hildane. Îro wan serî hildane sibê temam Kurdistane. Gundîno werin dîlanê bi govend û serhildanê. Rojhilatî ye li Kurdistanê, şewqa xwe daye cîhanê. Gundîno werin dîlanê bi govend û serhildanê. Rojhilatî ye Kurdistanê, şewqa xwe daye cîhanê. Gundîno werin dîlanê bi govend û serhildanê. Rojhilatî ye li Kurdistanê, şewqa xwe daye cîhanê. Gelek spas hevalê. Spas xweş. Bi rastî stranek gelek xweş e. Di wê pêvajoya ez bêjim 91, 92 de notî de dest pê kiribûm. Bi rastî jî pêvajo zêde nehatiye guhertin. Dem dîsa heman dem e. Pêvajo dîsa heman dem e. Heta xurtir û geştir jî bûye. Belê beriya ku em derbasî bernama xwe bibin me wilo sohbetek piçûk kir heval Rêncber te qala avakirina damezrandina komekê kir. Lê beriya ku tu bersiva min bide ez dixwazim hinek ez vê vekim. Berê komên me yên heyîn hemî bela bûn lê aniha tu dixwazê ku komek ji nû ve tu ava bikê. Bi rastî jî yanî tiştekî gelek pîroz, gelek xweş e. Hûn çend kes in, ji çend kesa pêk tê, armanca we, hedefa we, projeyên we, hestên we çi ne em dixwazin tu ji me re hinek qala vê komê bikî. Beriya ku ez dest pê gotina bikim, Bi rastî li demê notî de heta du hezara li komê me yê ku em bêjin cîhanê dikaribûn navê xwe bidan nivîsandin derketin li Kurdistanê ava bûn. Hejmara wan koma jî pir kêm bû yanî em bêjin. Ne roja Lê bandora wan? Lê bandora wan, hêstê wan li cîhanê yanî bez bi stranê koma berxwedan ez mezin bûm. Li koma Amed ez mezin bûm. Li Neçema de Neçemê me hatin avakirin. Li em koma Gulê Xerzan, koma Çiya, koma Girê Jiyan zaten em bi stranê wan ez mezin bûm. Yani em li gunda de bûn heta teknolojî hat. Tê bîra min erebeke bavê min hebû. Li dema ke em li gund biçûna bajêr Li pîşa me dihatin girtinê bavê me qaset derdxistin. Heta me li em li Ji wê nuqteyê derbas dibûn? Em me digot cendirme. Belê belê. Heta em li wan cendirma derbas dibûn bavê min jekane û qaseta davîte ser. Em bi stranê wan mezin bûn. Tişta wan yên girîng jî li xebateka komîntê hebû. Bi xebateka dilxwazî tê hebû. Li her kesî ne li Rihekî giştî hebû. Bi rihekî giştî hebû. Li demeka pêvajoyeka sata jî dest pê kir, ew pêvajoya ew dem ya îro nabe yek. Wî çaxê em bêjin piçekî li bandora dewletê ya sîstemê ya fîzîkî bû. Lê li fîzîkî de jî meriv dikaribû li her tim berxwe bida, dikaribû li êrîşê, li merfadan jî li meriv nediêşiyan. Ê wî çar komên me hatin avakirin. Li paşê em bêjin li cewherê îsa mezin li asta ya vê sedema wê mezin ew stranê ku dihatin avakirin, wêjeya ku dihatin pêşxistin bi girêdanê qodê civakê bûn. Bi nava civakê digirtin, didin civatê tiştek li em bêjin sadece motîfê an li hev di zêde dikirin, motîf dikarin bi xemlandana ew qod zaten li civakê digirtin. Komê me hesa berdewam kirin heta demekî dirêj paşê îja vê carê li nava koma de piçekî Ez nikarim bêjim yanî hemî li îro jî mamosteyê min in, hemû ez nirx didim wan, bi boyê min qîmet in ji pêşengiya min. Ji ber me me hinek ew sedema belavbûna wa me di bernameyê xwe yên pêş de me gelek anîne ziman. Ez dixwazim em derbasî êdî komeke ku hûn dixwazin damezrînin ava bikin. Hûn çend kes in wê muzîk ya ez bêjim yanî rêbazê rêbaza muzîka we wê çawa bê Amûrê we çi tên nav de hene? Em dixwazin hinek ti qala wê bike ji me re. Li seriya dest pê kirina komê me got em xwe naskirinê de dest pê bikin. Em niha li koma me em çar kes in lê tabî ev koma me ya em bi çar kesa bi girêdanê tenê na lê kesekî hez bike li hêla muzîka kurdî lê hez bike pêş bigire li koma de bixebite lê li ser fikrê komîtê hebe ne kesayetê Ne tek em bêjin li komek de rola mîsyona kesek tenê na lê ruhekî giştî em bidin ber hevdu na em çar kes in ez im hevalê min Veysel du hevalê me din jî hene. Me niha bi çar kesa dest pê kiriye. Li demeka dirêj e li nava saziyê me de rihekê bi komê em bêjin 2050 şûnda mixabin li saziyê me hemiya de. Hêdî hêdî kêm bûn. Kêm bûn hate berqedandinê em niha dinihêrin li çend hevalê me din jî hene nû dest pê dikin li koma de Tevlê dibin lê hez dikin bi tiştekî komî ava bikin. Hatin li tevlê bername te jî bûn. Heval Rêncber, yanî ez dixwazim ku tu bixwazî tu karê hinek vekî ama bi kurtasî. Sedema belavbûna wan koma çi bû gelo? Kurt. Em dizanin mesele çi ye. Li sedema wan kesekî Aslında pişekê mijareka dûvdirêj e ema ku meriv li peyvekî. Lê meriv kare bi du peyva jî meriv bênê ziman. Rihê piçekê ezezî derkete pêşiyê. Rast. Yanî yek meriv bikaribe li pes hevokekê tenê bêje. Belê. Ezeztî derkete holê ji bo yekî li komê me mixabin hatin belakirin em bêjin li em îro koma Golê Xerzan em bêjin kesek e. Halbikî destpêka wê ne kesek tenê bû. Li koma çiyê em divê dinihêrin kesek e. Kesek tenê jî maye yanî îro li saziyê me de kesek tenê jî maye. Li koma Agirê jiyan eynî wisa ye. Li koma Amed em dinihêrin îro mixabin nemaye. Li koma Berxwedan her kes bi yek kesayek e. Yanî em bêjin li kom komek de 20 kes bûn niha yek kesek tenê bi serê xwe dertê ber. Yanî wek rexne jî em. Em wek. Em rexne jî dikin yanî. Yanî belavbûna wan koma Çi dibe bila bibe, dibe ku kesek, takekesî hişmendî ke ez ezî wan jî ez bêjim zêde tevlîbûna sîstemê bandor lê kiribe, lê dikarê ew ji komê veqete here. Lê dema ku diçe komê jî bela dike. Hişmendî ke wiha di nav wa de hatibû ez bêjim damezrandin. Ji ber wê sedemê Tiştekî ku meriv beriya ava bike, beriya avakirina wê divê meriv hinek temelik wê gişt baş saxlem deynê. Heke ku tu ez bêjim bingeha wê ne xurt bê, alternatîfê te yanî ez bêjim ku siba disiba çend kes jê veqetin jî yê ku tu pêşero pêşerojê tu wana bênê tu tevlî jî bikê divê tu zemînek yanî temelek xurt tu bavêjê ku tu karibê ruhê komekî ew jî komek yanî kom wata wê Pirdengî ye, hişmendî ye, hişmendiyeke bi giştî ye, bi hev re bi hev re parve kirine û bi hev re jiyan kirine wek rêhevalekî. Meriv welo bi nêzîkatîke wisa heke ku ne ev nêzîkatî be, ew tiştên virûsên din, nexweşiyên din ku li wê komê peyda bûn, Hinek zehmetiyên wê hene. Heval Rêncber beriya ku tu derbasî bersivê bibe ji kerema xwe re em straneke dijî guhdar bikin. Temam mamoste em dikarin li cekinê mijar piçekî li ve bû em dikarin li ser biaxivin. Erê. Em dikarin stranek bêjin em cekanê biaxivin. Merê kerem ke. Em dîsa dikarin em ê vê bêjin. Bi armanca pîrozî dişkînî xiyanetê şewq dikî rûyê rojê Kurdistan. Nasname berîtan e, wêne jina azad e, navê wê bedewî ye Kurdistan. Bi armanca pîrozî dişkînî xiyanetê, şewq dikî rûyê rojê Kurdistan. Nasname berîtan e, wêne jina azad e, navê wê bedewî ye Kurdistan. Berîtan, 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 Berîtan. Berîtan roja cenge Berîtan, ronahî ye berxwedan, lehengî ye Berîtan. Berîtan roja cenge berîtan Ronahiye berxwedan lehengiye berîtan. Bi to gihiştin dersima jîn dide li me jiyan Bi soza Munzuriyê Kurdistan Nasname Berîtan e wêne jin azad e Navê wê bedewî ye Kurdistan. Bi to gihiştin dersima jîn dide li me jiyan Dilsoza Munzuriyê Kurdistan. Nasname Berîtan e wêne jin azad e Navê wê bedewî ye Kurdistan. Berîtan, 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 Berîtan. Berîtan roja cenge Berîtan Ronahiye berxwedan lehengiye Berîtan. Berîtan roja cenge Berîtan Ronahiye berxwedan lehengiye Berîtan. Şer dike azad dibe, azad dibe, bedew dibe, bedew dibe, tê hizkirin Kurdistan. Nasname Berîtan e, wêne jin azad e, navê wê bedewî ye Kurdistan. Şer dike azad dibe, azad dibe, bedew dibe, bedew dibe, tê hizkirin Kurdistan. Nasname Berîtan e, wêne jin azad e, navê wê bedewî ye Kurdistan. Berîtan, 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 Berîtan. Berîtan roja cenge Berîtan Ronahiye berxwedan lehengiye Berîtan. Berîtan roja cenge Berîtan Ronahiye berxwedan lehengiye Berîtan. Berîtan roja cenge Berîtan Ronahiye berxwedan lehengiye Berîtan. Gelek spas heval Rênçber. Bi rastî jî repertuara te pir xweş e yanî te wer wilo em birên hinek wan salên xweş û geş. Belê me qala koma dikir heval Rênçber. Te yê tiştek bi gotan em derbasî stranê bûn ji dera ku em lê mayîn kerem ke. Belê me komeka nû dest pê kiriye piçekî naveroka wê Aslen bêjin cudatî nîne. Aslen bikevin cakanê pey şopê hunermendê xwe yê berê, mamosteyê xwe yê berê. Repertuara me yê ke em ê amade bikin li hemê ji qodê salê em bêjin li not 50 da dest pê dike em bêjin heta roja îro li bi qodê Bi civakê ve girêdayî ne. Stranê me hem bi civakî ne em bêjin. Li stranê me mamosteyê me em bêjin mamoste Dilgeş e, Mehmet Arifê Cizravî ye, em bêjin Aram Tîgran e. Aram Tîgran e. Stranê me li wan, repertuarê me li wan e. Mehmet Şêxo ye. Bi kesê bi civakê ve hatibûn girêdanê em li ser wê dixebitin niha îro. Yanî bi piranî xebata we ez bêjim di rêjeya kevneşopiyên çanda me ya qedîmî ne? Meriv wilo wek nasnamek bibîne û bigire dest. Em eynî wan stranê wan digirin. Demê em bêjin wê demê belkî piçekî li hêla amûrê ve belkî kêmasiya wan hebûn. Yanî Belkî em bêjin wî çaxê li em bêjin li amûra gîtar bi tê kar neanîbin. Piçekî bi amûrên nû sadece em ê lê zêde bikin, piçekî em bixabin çiqa avayekî em bêjin çêker yanî ne em bêjin ne xirakirin. Jiyana wê demê ya îro jî piçekî diguherin. Em bêjin îro em li nava bajêre de mezin dibin. Piçekî tema rihê berê jî em hewl didin ku bigirin. Cekanê wê nirxa em ê wan ser je em ê wan cekanê wek çiçekekî vebikin. Me got wek çiçekekî navê koma me jî me komê navê komê jî amade kiriye ez hez dikim vir jî bêjim. Kerem ke. Navê koma me Koma Nefel. Koma Nefel. E, li. Nefela çarpel an sêpel? Wele giranê em zanin. Wele yani heval rêjber yani em jî wiha qewila ji xwezayê nequtin yani nefel tu dizanî ne wisa çarpel jî heye û sêpel jî heye. Ya me Ya çarpel em his dikin. Eh bila çarpel be. Ya çarpel be biraya me. Ku navê koma me nefel e. Bi xwezayê ve girêdane, bi xwezayê digirin, bi bêhna xwe, bi rengê xwe. Xwe bi navê xwe diyar e yanî. Bi rengê xwe diyar e, bi bêhna xwe, bi xweşikbûna xwe jiyan dike. Kesek li li kesî tiştekî naxwaze, lê bi xwe tişîn dibe, bi xwe mezin dibe, bi xwe jiyana xwe berdewam dike. Me jî got em ê wisa bikin, koma xwe ava bikin. Li derê koma me tiştekî wek li komê berê piçekî cudatiya me li wan çê bibe. Beriya ku em li komê em ava bikin, li hevalê me jî li komê de jî. Heval Veysel jî cî digire? Hevalê me jî li komê de ne em bi hev re dixebitin. Me bi hev re ava kir. Bi fikrekî em ber hatin ber hev di rûştin. Me got em hez dikin xebateke ha nû dest pê bikin wek komê ne ez ezî tê hebe. Em ber hev di rûştin çêbûn. Em hez dikim piçekî em bêjin aslina rexneka min jî li komên nodî de hebûn. Dema ku em bêjin mamosteyê me wê demê dihatin li komek ava dikirin. Heval Rêjber ji xwe me me rexnê xwe bi giştî me kir. Min hez dikir ew komê me piçekî bi nifşên nû jî bigertana nava xwe. Ez niha hez dikim yanî niha emrê min 29 e. Ez hez dikim 50 sal kes berê jî de dema ez bêjim me teke her kes ev jiyan bi mirintî yanî vê jiyanê de heye ez ê rojekî bimirim ez zanim yanî her kes ji bimire li pey min Ez hez dikim kesekî di. Zû ye ka qala wan tiştên ne xweş neke. Na yanî kes Ji ber ku yanî rêke dûr û dirêj li pêşiya me ye. Yanî barê min jî zat barê min hê giran e ke ez wan barê xwe ew bikim paşê. Ê me giş a. Yanî gotineke pêşiya heye. Dibê weke ku siba tê bimirê. Ama hazir be lê weke ku ti carî ke tu namirê xebata xwe jî berdewam bike. Ez ê derbasî heval Veysel bibim, heval Rêncber. Di derheqa damezrandina komê de tu çi dibêjî, tu çawa dibînî? Belê ji rast e ji xwe fena ku me behsa kir komê me qedandin ji şedira sala notê wan de. Şo me li ber hemberî wan me got em komekî vekin, komekî em ava bikin. Û me mamoste Reşat war me tev qasê çar heb kes em hatin berev. Em hanka koma xwe Ewa me dewam dike yanî berdewam e. Ez jî bi qasê bû 13 sal e ji amûra xwe lê didim. Bi qasê çend me ji xwe me koma xwe ava kir hema ka xebata xwe berdewam dikin. Ê de baş e em jî hem ji bo damezrandina komê em we pîroz dikin û di xebatê we de jî serkeftinê dixwazin. Heval Rêşa heval Rêncber ka em derbasî werû straneke dî jî bin sohbet pir e gotin jî pir in û Pêşniyarê me jî pir in, rexnê ku em bêjin jî pir in, lê bi bernamekê ez bawer im çareser nabe. Di her mêvanên ku dibê bername dibê mêvanên me em wilo piçekê ji van kêmasiyên xwe yên ku derbasbûyî aniha em tê de dijîn em hêdî hêdî wer wilo di wana em tênine ziman nîqaş dikin li ser xebatek xwe jî tê kirin. Em straneke dî jî em guhdar bikin ji wî dengê te yê xweş heval Rêncber. Spas dikim ev jî strana bi mamosteyê me yê bi nirxe Şehîd Sefkan em ê dest pê bikin tu bûyî dengê Zerdeş bir ev jî diyarî me bo ji bo şehîdê me bin ji bo nirxê me şehîdê me ne bir ev strana me jî diyarî me be ji bo wan. Tu bûyî dengê Zerdeşt, Kavayê Medyayê. Tu bûyî resmê Manî, Baxşê ronahiyê. Tu bûyî dengê Zerdeşt, Kavayê Medyayê. Tu bûyî resmê Manî, Baxçê ronahiyê. Tu bûyî rengê Îsa, çarmixa Romayê. Dengê Hesen û Husên di nav Kerbelayê. Tu bûyî dengê Îsa, çarmixa Romayê. Dengê Hesen û Husên di nav Kerbelayê. Tu bûyî deng û rengê jan û azadiyê. Tu bûyî deng û rengê jan û azadiyê. Gelo kesra te bû serhildana baze, dîlan rengê te bû buhar û nevroze. Gelo kesra te bû serhildana waze, dîlan rengê te bû buhar û nevroze. Mazlum dengê te bû egît rext û saze, dîlan çelengtir bû li sed Mona Lîze. Mazlum dengê te bû egît rext û saze, dîlan çelengtir bû li sed Mona Lîze. Tu bûyî deng û rengê jan û azadiyê. Tu bûyî deng û rengê jan û azadiyê. Tu bûyî deng û rengê jan û azadiyê. Gelek spas heval Rêncber. Bi rastî jî stranên pir gelek wate û xweş bû. Ez bêjim di aliyê çêkirina muzîkê de ez yanî ti hewldanên we we bûn ez bêjim welo nivîsandin ji bo pêşerojê bi taybet wek koma nefel dema ku pêşerojê em lê guhdar bikin an jî çend berhemên ku hûn bi xwe hûn biafirînin xebatek we wisa heye an? Bi rastî beriya ku em li komê dest pê bikin niha me yek nivîsiye li nivî de maye muzîka me hê çênekiriye lê hêla nivîsandinê de hatiye nivîsandinê beriya ku em bêjin me hê ez me cihekî wek komê de me cî negirtibû li beriya wîkê me du sê hev amade kirine ema li bi kesekî hatiye avakirin ew stran lê ez hildim nava komê ger ez li li fikrê hevalê xwe jî ez lê bigirim li hêla wan ger ez disa ez sererast bikim çiqa bi civakî ye çiqa bi nirx e ger ez bi hevalê xwe re parve bikim hevalê min jî em bi hev re rûnên bi tiştekî ava bikin. Min bi kesayetî nivîsiye ema me hê li tevlê komê nekiriye hê koma me çar mehe me dest pê kiriye. Me hes kir beriya ku em strana binivîsin, strana amade bikin, beriya ku me got em xwe nas bikin, em çiqasî dikarin wira cevakekê bidin avakirin, çiqasî em bêjin wek xebateka disiplîn em çiqa li werin li ber hevdu rûnîn, em bi qîmeta xwe em çiqa didin hevdu li çiqa. Bi hevdu mezin dikin veya çiqa bi hevdu dinirxînin, çiqa hevdu rexne dikin bo yek em pêş kevin. Yanî ruhekî hevpar û ruhekî neteweyî û li gor nirxên vê civakê ku em bibin profîlêk yanî nîmonek ji pêşeroja ez bêjim hem civakê hem jî ev ciwanên nivşê ku bê ne. Belê, me zanî li hune kesekî bibe hunermend gere yekemîn bi kesayeta xwe Piçekî em bêjin sekna xwe Belê rast e bi civakê ew xalên ew xalên sereke ne ji xwe hele bi taybet jî wek ez bêjim çîrokbêj, hunermend, ez bêjim wêjevan vana di aliyê ez bêjim sekn û berhemên ku pêşkêş dike pêwîst e ku xwedî seknek pir xurt û giştî bê. Heval Rêncber ez bawer im em gihatine dawiya bernama xwe. Lê pêşerojê dema ku koma Nefel hebe hinek ez bêjim bingeha wê we saxlam kir û hebe repertuarek hîn xweştir ew stranên xwe jî hewe tomar kirin we anîn asteke ku êdî em ê aniha wek bernama Rengên Hunerê Em ê careke dî em ê we bixin mêvan bi bernamekî meriv ji stranên we û sohbet û ez bêjim nîqaşên me ez bawer im meriv naqedîne heval rêncber ez ê bernama xwe bigirim û were wilo bi çend stranên were wilo hinek rîtmîk ez bêjim gelerî govend an jî çi dibêjine wa Potborî. Potborî em biqedînin. Baş e gelo? Dibe mamoste. Ê baş e temaşevanên hêja em vê hefteyê jî hatin dawiya bernama xwe. Heyanî bernameke dî ji rengên hunerê dem baş silav û rêz. Tûzik li ser avan e, av li binya malan e, Bîrine xweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Bîrine xweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Tûzik li ser avan e, av li binya malan e, Kê nexweş e bela ye tozik dermanê dila ye Pîr nexweş e bela ye tozik dermanê dila ye. Xemilî zozan û min ra kenya Tavê ezmanan Şewqa Xwedayê xemilî zozan û min ra kenya Tavê ezmanan şewqa Xwedayê Gulê gazî kir min hate banya Xwe dikim herim yar min ra nayê Gulê gazî kir min hate banya Xwe dikim herim Yar min ra nayê. Kanî xwilxwilîn orta çiyanda Dunya bû zînet û textê şahiyê Kanî xwilxwilî orta çiyan da Dunya bû zînet û textê şahiyê Dikim ku herim tabiyeta seyra Wez dikim herim yar min ra nayê Dikim ku herim tabiyeta seyra. Wez dikim herim yar bi min ra nayê.